Li bajarê New Yorkê yê devletên yekgirtiyên Amerîkayê bi navê Hefteya Mirata Amerîkayî Taywanî roja Taywaniyan hate lidarxistin. Di çalakiyê de ku li meydana Unionê ya li New Yorkê hate lidarxistin, dans, lîstik, mûzik û gelek çalakiyên dinên çandî yên Taywanî cih girtin û xwarinên Taywanî hatin pêşkêşkirin. Çalakiya ku hezaran kes têda beşdar bû, ji sala 2002 vir ve tê lidarxistin û îsal jî ji bo cara 18 ev çalakî hate birêvebirin. Bo çeng Shu ku yek ji rêvebirên vê çalakiyê ye wiha got. îro ji bo ku mîrata çandiya Amerîkayên Taywanî pîroz bikin, em li hev civiyan. Di qada çalakiyê de ji bo ku çalakiyên çandî werin nîşandan, me sehneyek danî. Qadek ji bo pêşkêşkirina xwarinên Taywanî hate veqetandin û ji bo zarokan jî me cihek taybet amade kir. Armanca me civata Taywanî û Amerîkayî bigehînin hev û silavên germ û gelê Taywanê bigehînin mirovên ku li New Yorkê dijîn. Sophie Han ku tevlî çalakiyê bû, got ku ew gelek bê heyecan e û wiha domand. So I know this festival is called like a passport to Taiwan, and it's sort of like Ev festivala jaliyê Taywaniyên ku li Amerîkayê dijîn ji bo nasandina çanda Taywanî tê lidarxistin. Ez bo beşdarbûna xwe gelek bi kelecanim. Xwarinên Taywanê gelek bi nav û dengin. û ji ber vê jî hûn dikarin gelek xwarinên cuda bibînin. Dema ku navê Taywanê tê gotin, herî ewil Bubble Tea tê bîra mirov. Lêbelê bi saya vê festivalê hûn dikarin gelek tiştên zêde derheqê çanda Taywanê de bibînin. Em Taywanî mirovên xwîngerm in, ji parvekirinê hez dikin û xwe ji mirovan dûr naxin. Dr. Chen Lu ku di çalakiyê de standeke tenduristiya fîzîkî wekirî bû, balk şanser tenduristiya laşî û wiha xeber da. 2019 festival. So it is a exhibition about different kind of street food, also different product from the Taiwan. Also, they have an amazing performance on the stage. I'm super excited to involve in this event because hûn dikarin gelek xwarinên xweş û çalakiyên sehneyî yên Taywanê bibînin. Ez gelek serbilindim ku parçeyekî vê çalakiyê me. Armanca standa min ji mirovan re pêşkêşkirina terapiyeke baş û fîzîkî ye. Ez ji Taywanê hatim vir û armanca min ew e ku ez bala mirovan bikişînim ser giringiya tendurustiya laşî. Janet Chu ku di çalakiyê de standeke danasîna çanda mûzîkê daniye, wiha axivî. This is the 17th year. Ev festival yek ji festivalên herî mezin yên Taywaniyan ku li Amerîka tê lidarxistin. Ez li Taywanê jî dayîk bûm, lêberê ev 30 sal e ku ez li Amerîka dijîm. Bi dîtina min, em li welat û bajarekê herî xweşin li dinyayê dijîn. û ji ber vê yekê, ez tev li çalakiyên ji çanda xwe bûme û gelek bextewer im. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.